کۆمپانیای ئۆری میدیا. بەرنامەی خانومان بە سپۆنسەری. سلاڤ و رێزێن من گولستان محەمەد ئەمین قەبول بکەن دە پرۆگرامە کەنوویە خانومان دە مێ باڵێ بکشێنن لەسەر کاروانە ژیانە خانمەکە دن. لە ڤێ هەفتەیەش بەرکو گەلەک تایبەتش بۆ گەلێ کوردستانێ پاپای ڤاتیکانێ سەردانا ڤێ ناوچەیە دکە سەردانا کوردستانێ دکە. ئەم دخوازن بزانبن خانمێن کریستیان دەما کو دەستهەڵات دکەڤە دەستێ وان دە چاوە بەرەڤانیێ دبەر مافێ ملەتێ خوە ویێ کوردێ دکن چێ پێنگاڤا ڤێتنە حەتا کو هن یاسایان بگوهەرن. دگەل خانم کلارا ئۆدیشۆ کو بخواندام پەرلەمەنتۆیا کوردستانێ مێ ڤێ خەلەکێ ژی بدنە دەس پێ کرن. بمەرە بن. Li mala Klara Xanin li bajarê Hewlêrê ku dibêje ev mala min î duê ye, mala wê serekî li Duhokê ye. Ez gelek kêfxweş im ku tu di îro de di programa xanûman de tu digel me yî. Zor spas. Ez jî keyfxweş im hîn hatine vêrê. Bi xêr hatin ser çavan. Gelek spas memnûn. Vêce tu çawa hevsengiyê dixê nav du mala de? Carna maleke mirov nikare bi erkeyê rabe. Wela zor zehmet bû destpêkê. Bes nûke ez elimtim sanahîtir e. Zehmet e bes baştir e ji destpêkê çunku ez neelimtibûm. Belê. Belê. Tu bi xwe li bajarê Duhokê esil esil? Nexêr. Ku derê? Nexêr. Ez yanî esil esil em ê li gundekê li Hekarî. Belê. Belê dibêjinê el aşîtî. Yanî aşîtî bi kurdî dibêjinê û aşûtî bi erebî dibêjinê. Bes li sala 1915 wextê ew mezabihit Ermen û Aşûriya peyda bûn ser destên Împaratoriyeta Osmanî ecdadê me hatine Kurdistanê, hatine vêrê û akinciyê ser sîngê bûn. Babê min piştî hingê hate Mangişkê. Mangişkê nahiyeke ser bi bajêr ser bi parêzgeha Duhokê ye. Mezintirîn nahiye ser bi parêzgeha Duhokê ku mesîhî lê hene. We li wêrê îş kir û deyka min dît û evînî kir û paşî bi xwe îne. Û em mayne li wêrê. Çîroka we xweş bû. Belê, Çi ji we re behs dikin carna? Wela evînî kiriye û deyka min êkane bû. Deyka min ser kenîsa katolîkî bû û deyka min ser kenîsa rojhelata kevin bû. Babê te yan deyka te? Babê min. Vêca piçek muşkîle bû hîngê. Yanî het piçek ew teasub mabû nûke nemaye. Heta hêdî hêdî xwe nêzîkî mala babê wê kiriye û heta gotî çawa ez kiça xwe êkane bideme te, tu biyanî, tu neyê vêrê. Paşî babê min gelekî zîrek bû, sinet destê wî dabû, ne carê dara bû yê xaniya. We paşê razî bû. Razî bû. Mala Xwedê ava. Ev sala 80 bû. Hûn çend xwişk û birane di nava malê de? Salê 80 ya zewac kirin? Belê. Okay. Em ya mezinî mane. Belê a. Em pênc xwişkîn û du birane. Pênc xwişk û du Bes yê du mahikê cêmik bûn. Du xwişkê cêmik me hene. Belê. Xweş e. Vêce em bên behsa zaroktiya te bikin. Belê. Her de te di nav tax û Kolanên bajarê Duhokê ve te derbas kir. Bîreweriyên te zêdetir li ku ne? Hevalên te yê zaroktiyê digel te mane heta roja îro? Belê, belê li Mangêşkê ez ya bûyim. Belê. Li sala 80 em ê dimayne li wê rê heta sala 86ê ku şeş sal min hebûn îşte ez neçûbûme qutabxanê. Li 86ê rejîma Be'es gund terhîl kirin û Mangêşkê jî biryar hat ji hikmetê ku dê terhîl kin û xirab kin. Ber hindê dayik û babê min hatine Duhokê û min şeş sal hebûn. Em hatine Duhokê, her li wê salê de ez çûme qutabxanê. Em hatine taxekê de em tenê mesîhî bûn, hemî bisirmanê kurd bûn û xweştirîn jiyan me li wêrê ya yanî ya ya rêvebirî. Dayika min dibêje tu babê min û ez jî her wisa hemî bûne hevalêt min. Ez çûme qutabxanekê bi tenê ez mesîhî lê bûm, hemî bisirman bûm. Yanî heta car wextê dibûye Wana ayînê îslamî ez ne derdiketim, sebra min nedihat, ez her mame tuwanê ve. We hevalêt min gelek têkeliya me dikirin û min têkeliya wan dikirin. Û zor xweş bû. Te rojên xweş derbas kirin. Belê. Tu gihayî zanîngehê te beşê dîrokê xwend. Belê. Mêjû. Belê. Te çima ev beş hilbijart? Şans bû yan xwestek bû? Na walla eva wextê ez min xilas kir li şeşê amadeyî taban zirûfê me gelek nexweş bûn sala 97 bû. Yani zor nexweş bû abloqey aborî li ser Iraqê hebû taban Kurdistan jî vegirt bû. Min xilas kir min timam nekir bû min kuliya kiştokalî derketin. Me hez kir ez bibime nûjdar. Belê. Min xan du sala min îade kir bes min ew muedel nederêxist ku ez biçime kuliya nûjdarî bibime yanî dixtor. Piştîngê bû min derket yanî qubûlat merkezî hebûn derket bû kiştokalî ez ez neçûm neşiyam. Wez'ê me aborî gelekî nexweş bû. Hat nû çûn ya bi zehmet bû ez li Mangêşkê bûm û li Duhokê teqrîben 40 kîlometr bû û ez neşiyam hingê eqsamê daxilî nebûn yanî beşên navxweyîn qutab xaseten wek kiç nebûn. Belê ez mam min hindek çalakiyê dî kirin li Mangêşkê. Ji biçîkatî me hez kir ez bi derkevim û ji malê bi derkevim û kar bikim di nav genca de, di afireta de, li hemî twîjên civakî me hez kir hemî tişta bizanim. Min hinde tişt li wêrê çalakî hebûn li kenîsê bi xwe çunku mangêşkê yanî mehdûd e. Ne ku bajêrê Duhokî ye tiştê dî hene an jî meselen rêkxirawêt ewên karên rêkxirawên medeniyê nîvdewletî têne wêrê nexêr. Ez mame li wêrê min Min heş kurekê mangêşkî kir. Belê ne mirovê min e, belê yê xelkê mangêşkê ye û teqrîben çar sal em mayne di evîniyê de û piştîngê me xêzan pêkîna. Belê yanî min xwendina xwe bi timam nekir. Min xêzan pêkîna piştî hingê bo min kurek peyda bû. Du hezarê min min Xwe du zarokê te ne. Belê el 2001 bû min zarokek peyda bû ez mame yanî li mal li mal jî deyk karekî pîroz diketin ew jî ew jî yanî karekî gelekî giring ew yê pîroz e yanî ez pêşe mam nebûyne piştî hingê Em ê hatîne Duhokê wel piştî zarokê min piçek meztir lê hatiye û hala min ya madî piçek baştir lê hatiye ku ev şên bihême Duhokê. Şinî min teqdîmî kulîye kir ku ez bixînim. Baş bû hişta yanî min heq hebû we min teqdîm kir min ez şiyam teqdîmî gelek kulîya bikem yê qismê edebî bes ez çûme mêjû. Dîrok. Belê dîrok. Min ez gelek heş tiştê keltûrî dikem. Heke hîn hat bana mala min li gundî. Da tu binî min gelek tiştê keltûriyê heyîn dikevin. Mesela dîroka Kurda, dîroka Êzidiya, dîroka ayînîn dî yanî min gelek hez hez vê çendê hebû. Bi taybetî jî ku xeta Mesopotamyayê bi taybetî navçeya Duhokê û Cizîrê wa ve derbas dibe yanî Ew navçe gelek dewlemend e, zengîn e, bi pir netew e, pir ayîn e, bi kultur e. Belê, şaristanî. Tu bi şans bûyî li wê derê. Zor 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 min hez kir ez min da timam kem bes paşê min ez hatim min xwe hilbijart bo hindê ez bihême perlemanî. Dîrok an jî mêjû gelek yanî Baheth û vekoler û nas zana nas jî behsê hindê dikin ku dibêjin yanî zorê giring e bo her mirovekî nexwasime ew mirovê Tumuhat hebin ku şûl biket, xizmeta welatê xwe biketin. Xizmet biket bo xizmeteka giştî bû yanî ji mal derkevît û mesûliyetek werbigirîtin. Meselen serokên welata, siyasetmedara ev e zor zor girîng e dîrokê bixînin. Dîrok mifayê tê de heye. Hekey dîroka welatê te yê gelê te yê spî bît û yê can bîtin û yê bi serbilindî tu bi serbilind bî tê tu dê hest bi şanaziyê bikey. Tu dê îstîfade lê key tu dê şê berdewamî dey yanî divê tu berdewamî bi te mesûliyeteka mezin berdewamî bide dîroka xwe şaristaniya û navê te yê çû bi şaristaniyetê û avadankirinê û meselen te udeba hebûn an jî meselen te zanistvan hebûn xizmeta mirovayetî kiriye belê û heker xeletî jî hebin di mêjûyî di mêjûyî gelê te an jî di welatê te xeletiyên mêjûyê hebûn Tiştê yanî wekî dibêjin yê reşbîn bûn an jî tiştekî reş bû karesat li ser milê te îna bîtin. Ew jî tu dê îstîfadê lê key. Taban ew dê bi te serbor bû te û tu dê şê bû misteqbelî û paşerojê zanê çawa teserûfê key û çawa biryara bidey. Dirust e. Ji xwe împeratoriyetên herî mezin in ku li ser vê zewiyê hatine avakirin û çêkirin û rûxandin hemû li vê navçeyê de bûn. Lewma taybetmendiyeke xwe gelek ciyawaz heye ji navçeyên din ên cîhanê. Rast e dibêjin dilê cîhanê ye. Ev navçe lê timî dilê cîhanê zexta herî zêde li ser e. Em ê bêhtir biçin ser van mijarên siyasî û dîrokî lê belê di beşekî din ê programê de ku em dixwazin biçekî di nav bajarê Hewlêrê de bigerin. Em neçûne Duhokê lê em ê di nav Hewlêrê de bigerin. Wela baş bû hîn hat bûne Duhokê. Duhok zora xweş e û nûke bihar e û cewê wê gelek safîtir e ji Hewlêrê. Dirust e. Û men hinde gundê mesîhiya yê heyn yê gelê me. Zor ciwan in, cihên keltûrî lê diheyn û kenîsê zor koniyê diheyn. Me hez kir em biçine wêrê dahîn bibînin û dahîn hestekê xweş bo hev peyda bibîtin. Dibe ku em rojekê bi hev re serdan bikin. Em biçin gera xwe digel Karaxan berdewam bikin di nava bajarê Hewlêrê de me serdana hin cihên taybet bikin. Hem ji bo Krîstiyanên Kurdistanê û hem jî ji bo miletê Kurdistanê bi giştî. Ve cembre de bûn dihatin ji bo nav bajarê Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê ku bûye wêstgeheke giringa siyasî û diplomasî û leşkerî di nava navçeyê de û dengvedaneke zêde heye ku bi paytexta aşîtiyê hatiye naskirin ji xwe Papayê Vatîkanê jî di demek va serdan dike êdî li vê derê ye li Kurdistanê ye ev demek bû behsa wê yekê dihate kirin. Lê berî ku em biçin nav van mijarên kûrên siyasî Klara Xan bi rê de behsa çîroka xwe dikir çawa derbasî nav barê siyasetê bû. Ez dixwazim hûn jî çîroka wê guhdarî bikin. Belê rastî her mirovekê gehîte qonaxekê çi qonaxê jiyanê bin û li çi biwarê de kar biketin yê derbas bû hindek qonaxa. Vêca çi asteng bûn, çi pisanehî bûn ew vêca li dîf cûrê jiyana wî bû. Li esil dumahîka salê nota li amadeyî ez timam bûm. Her li wê salê de wextê esil qonaxa amadeyî de min kar kiriye gel ê ketiya qutabiyan û lawan û afretan. Min gelek hez şûlê dervey dikir min berî nûke digot. Meydanî. Belê û çawa bû ew şûl ew şûl diviya ba yanî min hez kir ez rêberiya wî şûlî jî bikem. Yanî bû nimûne meselen ez li li qutabxanê de her li wî her li wê salê de ku ez dimahîke qonaxa amadeyî me pêşangeheka resmê yê hunerî yê qutab yê qutabiya me me tanzîm kir me rêk xist و berpirsên hikûmiyê nahiyê mudir nahiye meselen berpirsê navça hizbî berpirsên fermangehên mîrî ev ê mangêşkê me dawet kirin û hatine hatine qutabxanê û ez hatime destnîşan kirin bo hindê ez gel wana biçim û şilûve bikem her Gotin tu yê herî jîr bûyî û jêhatî bûyî di nava qutabxanê de mane? Belê ez ya êkê derçûm sala êkê seretayê heta kuliyê min xilas kirî li kuliyê jî ez ya êkê bûm ser li kuliyê belê li kulî jê qismê min yê yê mêjûyî. Mêjû. Belê vê ew ew xelk hat û qutabî jî li wêrê bûn mamostayê min hemî li wêrê bûn mudîrê medresê rehmetî mamosta Ferensû bû mirovekê gelekî hêja bû yê niştîmanperwer bû wî bi xwe pencê xwe hene li mangêşkê bû bilavebûna pêkvejiyanê çimku mudîrê qutabxanê bû telebe jî nîşad da çawa têkeliya êkûdû bikin û pêkvejiyan hebit li mangêşkê. Taban misilman hene, mesîhî hene li mangêşkê. Li wê rê min şûlû vekirin ev ev resmêt hene û ew mesûlêt hizbî û her wesayet hikûmî got yanî seyr bi wan çêbû gotî xelkê mangêşkê wisa gelek kurdî nizanin bahovim ev ev quta ev qutabiye li kî ve yanî kurdiya wê zora ciwan e û ya ya waziha û ya mirov tê digehîtin. Paşîngê yanî wesa mudîrê medresê bû min got rehmetî nûke yê çiya ber rehma Xwedê. Û her wesa daxwaş min kir ku ez bihême di nav karê hizbî de kar bikem wek yanî wek kildanî Siryanî û Aşûrî wek neteweyek bîtin li hel ku menteqeya Mesîhiya ye û kildanî Siryanî Aşûrî wek neteweye bûn. و piştî hingê min got ez dê hizrê xwe kem heta ez qutabxana xwe bi dûmahîk bînim. و welê hat bû ku min qutabxane belê qutabxane bi dûmahîk îna û min kulî ez neçûme kuliyê ji ber wan zirofêt emnî û ne berqerarbûna siyasî hebû hingê li Kurdistanê li Iraqê xirê û ne ya aborî hebû ber hindê ez mam û piştî hingê her ez mijîlî vî karî bûm gel qutabiyan gel lawan her li menteqa xwe. Yani her li nahiya Mangêşkê. Belê. Û heta roja îro bêguman tu berdewam Belê, heta roja îro ez hatime Duhokê, wesa jiyana min wesa çêbû ku ez bihême Duhokê. We min têkelî hin derikxrawên komalgeha medenî bûm û min kar digel wan da kir. Ez çûme gelek xola yêt rewşenbîrî, yêt rewşenbîriya siyasî, yêt komelayetî, yêt mêjûyî, yêt rêvebirina hilbijartina. We heta hêdî hêdî min hest kir ku xelk mihtacê min e. Netewa min mihtacê min e, welatê min mihtacê min e ku ez biçim xizmetê bikim. Min xwe hilbijart û ez derçûm û ev du sal e ez xizmeta wan dikim. Em zanin tu gelek hez Duhokê dike û tu gelek bi Duhokê ve girêdayî. Lê roja îro tu li Hewlêrê tu çi ji Hewlêrê re dibêjî? Wala Hewlêr zor xweş e. Hewlêr bajêrê pêkvejiyanê ye, bajêrê seqamgêriyê ye, avadankirinê ye. Em şanaziyê dibein bi Hewlêrê. Li wekî paytexta me, paytexta Kurdistanê li wê menteqê Xirênî ne. Bêguman gera me li vê derê bi dawî nayê me cihekî ayînî û oliyê pîroz serdan bikin bi hev dûr e. Her wekû Klara Xan amaje pê dayî ku Hewlêr bûye penageh û wêstgeheke giring ji bo her kesî ku dixwaze ji navçeyê fêm bike, nêzîk bibe, bêguman wêstgeha yekemîn dibe Hewlêr be. Vê cem biçin serdana cihekî din bikin behsa hin mijarên olî yên pîroz bikin ku di nava Kurdistanê de heta roja îro hatine parastin û wekû Krîstiyanek çawa xwe dibîne di nava vê civakê de. Timî cihên olî aramiyek didin bi derûna mirov her ji xwe ve yanî Çi diyaneteke dî be, çi baweriyeke din be lê dema ku mirov serdan dike bi rastî hêzeke xwe yî taybet heye ku ew diçe nav naxê mirov, derûna mirov. Çi cara serdana kenîseyekê dikim ev hest digihe min. Hestekî aramî ye, aştî ye, xweşî ye. Dirust e. Cem te çawa ye? Def min jî wekî te ye. Yanî her mirovekî mihtac e ku Wekî dibêjin giyanê wî yê tena bîtin. Giyanê mirovî tena dibîtin li cihên wisa yanî yê ku kanê îmana te tu bisirmanî ez mesîhî me. Û diyanetên dî hemî li cihên ayînî. Rehetiya ruhî hindê ye ku tu nêzîkî Xwedayê bî. Zor giring e yanî wekî dibêjin Nivêj jî xwarina ruhî ye bo mirovî. Her mirov dikevin de, di şaristaniyetê dikevin de, berî hatina diyaneta mirov bi xwe xwedawend didîtin. Bo hindê yanî mana wê muhtac e li xwedawendekî. Muhtacî derbirînê ye, derxistinê ye, nizakirinê ye, xwestinê ye. Belê, derbirîn û azadî di wê derbirînê de. Tu gel êkî bax bî tu bizanî ev e destê tu bû te vekirîne û tu yê mirtahî gelek dê ew hêzek dete te û her wesa dê aramiyeka derûnî dete te. Dirust e. Vêca eger em bên behsê bikin tu ji çi alî ve yan bi çi nerînê li cewaziya netewî û olî û kulturî dibînê di nava Kurdistanê de tu çawa dibînî? Ciyawazî ez nabînim di Kurdistanê de bes ez heme cûrî dibînim. Yanî wekî dibêjin bi erebî tenewû heye, heme cûriya ayînî heye, neteweyî heye. Meselen êkî biyanî, bo nimûne êkî biyanî bihête Kurdistanê dê ev çende diyar ketin. Dê kenîse bînîtin, pirxve dê came bînîtin, dê kesekî hebîtin cilkêt kurdî kirîne ber xwe, kes dê çite cihekî dî meselen kesekî cihê cilkên êzîdî kiribite ber xwe, belkî çite dawatekî wekî dibêjin yê kil yê netewa me yê kildanî Siryanî Aşûrî dê bînîtin ku cilkêt tiwana kirîre ber xwe. Û her wisa meselen dê çite çite gundekê dê bînît mezargehekê ayînekî dî ye. Yani ev heme cûriye dê mulahazê ketin. Ema cudahî mulahazê naket. Boçî çunku mafê pêkhateyê ayînî wê netewî parastîne. Jixwe eger mirov behsa maf bike, miletê Kurd jî heta radeyekê em dikarin bêjin mafê xwe bi dest nexiste yan jî eger karibe tenê li Herêma Kurdistanê roja îro hin maf hatine bi dest xistin, ew jî piştî çendîn şer û salên zehmet û koçberî û penaberî û zehmetî û nexweşî ez nemazanim çawa behsê bikim lê hûn wek pêkhateyên. Di nava vê herêmê de wan mafê xwe di nava yasayê de bi dest xistiye, di nava parlamentoyê de? Belê. Belê. Me ya bi dest êxistî. Wergirtina maf wek wek niştîman, wek Kurdistan hemî ew pêkhatên li Kurdistanê yek neteweyî yek ayînî pêk ve yê pê pê pêkolê kiriye. Yani yeke tu bihey mêjûyê de dê bînî ku hemî ev pêkhate qurbanî dayne pêxemet ev Kurdistane henê. Pêxema qewarê Kurdistanê yê destûrî yê nûke em. Eve jî taban sebebê wê hindê ye ku em ê pêk vejîn. Yani ez min erg li ser min heye, wacib jî min wacib li ser min heye. Her wesa min bo hindê da ez mafê xwe bi dest xwe vebînim. Maf hêne wergirtin, nahêne dan. Ber hindê hekeyî hêdî hêdî li xûlên perlemanê evêt evêt berî nûke, evêt ku berî xûla nûke eve xûla pêncê ye. Endam perlemana zanê ku kîrê kêmasî heye. Kêmasî di wê hindê de hebû ku hindek hindek arîşe me hebûn diviya van bi şêwekî yasayî bihêne çareserkirin û bibîte yasa. Dirust e gotina te bêguman yanî ji ber ku tu çawa nexşê bikê li ser mêjiyê zarok e ji zaroktî ve wê wilqes li gel we bimîne heta ku mezin bibin û bêguman her wek te amaje pê kirî ev xalên han gelek giring in ji ber ku em di welatekî de ne ku welatek pir netew, pir ayîn, pir kultûr û ji xwe Mesopotamyayê ye. Behsa cihê şaristaniyetan dikin. Belê, belê. Em şanaziyê pê dikin ku em hemû dikarin roja îro bi hevdû re li ser vê axê piyê xwe dênin û bi aştiyane vê danûstandinê digel hevdû bikin. Ev nemeteke e ku li cem her kesî nîne ez bawer dikim, bi taybetî jî di vê navçeya ku pir ji şer û neseqamgîrî û nexweşiyên ku têne bi serê xelkê de. Lê ez dixwazim zanibim te ji min behs kir ku eger rojek jî di emrê te de mabe tu dixwaze diktorahê bixwînî. A belê a. Nece te planên xwe piştî parlamentoyê çi danîne? Enûke hemî hizr û şiyan û min evê teyên nûke min ê têxistîne di xizmeta nûke ev karê ez dikem ew xizmeta ez dikem ew jî endametiya perlemanî ye û nûneratiya xelkî ye. Nûneratiya xelkê Kurdistanê bi şêwekê giştî û netewa min Kildanî Siryanî Aşûrî bi şêwekê taybetî. Ez neşêm çi karê dî bikem çunku min zor yanî îş heye و neşêm xwe mijîl kem bi çi çi tiştê dî ez xilas bibim her min divêt xizmetê bikem. Kanê welatê min Kurdistan li kîrê min dibînîtin ez şêm xizmeta xelkê Kurdistanê bikem ez amade me her çi cih bîtin û Heke min wext hebîtin mina yanî mina kiriye armanca xwe ku ez xwendina xwe timam timam bikem heta diktorayê. Her di barê dîrokê de? Dîrokê de belê a. Pirseke din hebû ez bawer dikim ji te re gelek balkêş e ew jî li ser mesela cudakirina navbera netew û olê de. Tu çawa li vê nadinire? Belê a ew li Perlemanê Kurdistanê Kotaya me kotayekê neteweyî ye. Yanî ez min ev kotaya wergirtî pêxemet ez nûneratiya xelkê xwe wek neteweyî bikem. Kildanî Siryanî Aşûrî ne ya ayînî ye. Belê em pênc kesîn em pênc kesîn we kesekê dijî ke Ermen e. Yanî em bîne şeş mesîhî lê pênc kildanî Siryanî Aşûrî û êk Ermen. Çimku Ermen jî neteweka cuda ye ji kildanî Siryanî Aşûrî û cuda ye ji Kurda jî. Rast e. Belê. Ciyawaziya wê ew e bo nimûne yanî mafên neteweyî cuda ne ji mafên ayînî. Her du parastîne li Kurdistanê. Her du qiyada qiyada Kurdistanê zor zor îlamê da, peyvê xwe da, teamula wê teamula wan a her her erdekî ra tekîd li ser hindê dikin. Tekîd li ser îhtîrama ê ku dikin, pêkve jiyanê bikin. Bilekis li hinde ciha jî hinde kesê heyên temîza îcabî dikin bo me. Dem hêvî ne heta ku roja em hey li ser vê axê em her wisa digel hevdu berdewam bin di avakirinê de û dirustkirina zemîneyeke guncaw ji ber wek mirov em bijîn tevde li ser vê axê li vê xakê. Gelek spas hûn çi ji vir dibêjin? Zor spas. Besim teraba. Besim teraba. Besim teraba. Gelek besim teraba. Ji bo vê derfetê. Wekî enkawiya dibêjin riş eynî. Riş eynî. Riş eynî yanî ser çava. Belê. Belê enkawi zor xweş e. Riş eynî te sax bin. Riş eynî. Riş eynî. Riş eynî. Riş rêşî dibêjin ser serê min ser çavê min xelkê enkawi zor ewî dîne. Hindek mirovê gelek Dilovan in, rastî dikin. Karîbûn xwe biparêzin bi rengekî gelek bedew û xweşik di vê Ya wisa marûf e Kurd yanî Enkawa wekî nahiyeka belê nahiyeka Mesîhî ku Kildanî Siryanî û Aşûrî tê de dijîn. û li nêzîkî Hewlêrê ye û pêkvejiyan ya qebîl kirîşmêj e û kenîse lê hene û cama lê hene yanî nêzîkî camane jî. Wextê tu bêhê jî dibêjinê bajêrê bajêrê îmnahiyê û birayetiyê belê û tu dêbînî Meryem el-Edra ek jî ya li ber dergehê Enkawa destê xwe yê divekirîn ew jî xêr hatina xelkî hemî xelkî diket hemî mirova diketin. Ez di dawiyê de dibêjim Besim Teraba Rabîthe Clara ji bo vê derfeta îro. Ez hêvî dikim rast gotibê dirust. Dirust e zor dirust e. Çi jî di beramber de heye bo nimûne xelkî. Riş eynî, riş rêşî. Riş rêşî. Belê e. Wekî xelkî Enkawa min caba te de. Belê. Belê e. Riş rêşî yanî ser çavê min ne? Ne ser serê min. Ser serê min. Riş eynî. Riş eynî. Riş eynî. Eyn yanî ser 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 her du çavê min. Dirust e. Belê e. Dubare. Zor spas. Spasiya te dikim ji bo vê derfetê û bêguman de Programên derbasbûyî de û programên bê de jî me hîn jî balê bikişenin li ser hebûna xanimên wek Clara Xan û çendîn xanimên derbasbûyî bi ol û netew û kulturên cewaz nava Kurdistanê de rola wan a me bidine şirovekirin û çi pêngava tavêjin heta ku vê civakê berev pêştir bibin û baştir bikin. Heta programeke din bimênin di nava xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.